Çiyayê Zawa ne. Çiyayê Zawa cayekî gelekî xweş ê Dihokê mîvanekî min î gelekî hêja ye. Dilawerê Zengî ye. Ji Qamîşlo hatiye. Kek Dilawer bi xêr hatî. Sax bê gelek spas. Di otomobîlê de em dihatin min got mamoste Dilawer çend pirtûkên te hene? Got tiştên têne bîra min 40 pirtûkê wî hene. Hesab bikin yanî 40 pirtûk nivîsandine. Ên nên bîra te çend in? Yani ew jî sê çar hewal. Yani li ser hev bihesibînî dibe nêzîkî 43 çar pirtûk. Tu bi xêr hatî, kêfa min gelekî hat. Çima min te anî vê derê? Ji ber ku li vir dişibihe Çiyayê Qasyon e, ê Şamê. Erê wala şukran. Xweş e? Gelekî Gelekî xweş e bi rastî. Te ev vegerandin bajarê Şamê. Şamê. Berê li Şamê bû. Erê wala vaya gelekî dîmenekî gelekî Ciwan e. Gelekî ciwan e û dîmenê ji xwe Çiyayê Qasûn te dîtî jî. Min dîtî. 95an de ez çûm min Çiyayê Qasûn dît. Gelekî xweş bû wê demê. Te em hewqas sal vegerandin paş de. Xweş bû ne? Min hez kir te bînim vê derê ji ber ku te li çend salan li Şamê bûyî? Ez 35 salan Şamê mam. 35 salan li Şamê. Gelek e. Ê ez Xweş bû? Şam pir xweş bû ne? Şam gelekî xweş bû. Şam bajarekî mezin e. Cihê tu dikare tê de kar û xebatê bike ji bo jiyana xwe jî û wek hem tu karê siyasî jî bike, tu karê rewşenbîrî jî bike ji bo têkilî û danûstendinê Şam gelekî berfireh e. Hûn bi xerîbiyê nedihesiyan kek Dilawer? Na, li taxa Kurda bûm. Û taxa Kurda ez karim bêjim serê 85% Kurd bûn. Û xelkê me yê penaber jî hebûn ê ku ji em bêjin ji hêla Dêrikê bê, ji hêla Efrînê bê, ji hêla Kobanê bê, ji hêla Cezîra me bê, ew jî li bajarê Şamê diman, taxa Kurda diman. Û ji xwe Kurdê Şamê jî bi rastî ew danûstendin û têkiliya me bi wan re gelekî xweş bû. Te got Şam zanî kî hate bîra min? Osman Sebrî hate bîra min. Yê rast e. Ew du tişt hene ji hevdu cuda nabin di dîroka miletê Kurd de. Dema ku tu ba tu behsa pêşeroja Kurda bikî yê ku li Şamê diman ji salê em karin bêjin sîhî de, 1930 de Apê Osman navekî xuya ye û navekî berz û xwedî rolekî mezin di civaka Kurdî de di nav Kurdê Şamê de. Hişk bû dibêjin. Min li gora ku bihîstî kesê wî nas dikir. Hoşeng kurê Osman Sebrî li Berlînê min dît digot bavê min gelek hişk bû. Hişk bû, hişkbûna wî di ku de bû mamosta? Di rastiya wî de bû. Mirovekî gelekî rastgo bû. Mirovekî ji xwariyê hez nedikir. Mirovekî ji derewa hez nedikir. Mirovekî pir di jiyana xwe de wiha wilo sade bû û her tişt jî digot li gorî pîvana wê rastiya xwe jî digot divê her kes jî wiha be. Di wexta îcar raserî tişt li şaşî bihatana kêmasî bihatana pê giran bû, gelekî pê giran bû. Min got du kes, yek Osman Sebrî yek jî Mala Bedirxaniyan yanî Celadet Bedirxan û Rewşen Bedirxan. Te ew ji nêzîk ve nas kiribûn? Ê herî nêzîk min nas kiribû Celadet ne dema min de bû, sala 51 de çûbû ser dilovaniya Xwedê. Lê Rewşen Bedirxan baş têkiliyê min pê re hebûn û min ew wê demê de li bajarê Banyas dima. Sala 73 de çûbû bajarê Banyasê. Min li bajarê Banyas ew nas kir û têkiliya min pê re man heta dema mirina wê jî. Dema mirina wê ji xwe wilo li hev hat bi rastî. Di wê rojê de ez çûm cem wê malê. Roja wê bimire. Roja wê bimire. Ez çûm nerî bal ber mirinê yê. Ê berê jî wesiyetê xwe min kiribû, gotibû yanî ez dixwazim xuyayê qedera me mala Bedirxaniya yê ku du kesê me li ba hevdu nayên veşartin. Rast, rast. Ez dixwazim tu min bibe li ba kalkê min Bedirxanê mezin û Celadet ji ber ku Celadet di gora kalkê xwe de ye. Gora di Şêx Xalidê Nexşbendî goristana Şêx Xalidê Nexşbendî. Îca eynî gore kêlek jê ya Celadetê û kêlek jê ya Bedirxanê mezin e. Îca ji min xwestibû gotibû ez dixwazim tu li kêleka wan ji min re gora min çêke şûna wê hazir bike dema ku ez bimirim tu min lor veşir. Îca min berê jêr kola bû min jêr hazir kiribû min jê wê çêkiribû ew avakirina wê jî min hinek çêkiribûn û îca di wê rojê de roja ku ez li ba wê bûm bi rastî wefat kir. Ez saet du û nîvê êvarî wefat kir. Ê wê çaxê ce me ew kar û barê û veşartina wê Halê wan nexweş bû ne? Ê xwedî ew tenê bû. Yanî feqîrî û heyfa. Rast rewşa wê ne gelekî wilo bû û yek xanimek jî li cem wê bû li ber destê wê bû. Ew Ebla Sebah jê digotin. Îca wê çaxê rabû me kar û barê wê kir û me wê anî bajarê Şamê. Li Şamê li goristana Şêx Xalidê Nexşbendî li kêleka Celadet Bedirxan me ew da bişandin. Hûn dibînin yanî mîrên me di çi halî de dimirin. Rast. Yanî di feqîrî de, di tunebûnê de. Bi taybetî kesekî weke te jî şahidê wan tiştana bûye. Ji ber wê yekê min hez kir ku li vê derê em behsa wan rojan bikin, rojên ku tu bi xwe bûye şahidê wan. Em rûnin. Qamişlo xweş e Qamişlo. Yanî ev pirseke belkî zêde ne ew be, tê bêjî xweş e. Di dema van cihên wisa dibînî tu dibêjî xwezî Qamişlo jî weke van deran ba. Yan jî Rojavayê Kurdistanê ewqas pêşketin û xweşî tê de hebe. Bêguman mirov tim dixwazin welatê mirov jî pêş bikeve. Ez sala not û yekê de hatime. Yekem car? Yekem car sala not û yekê de ez hatime Duhokê. Duhokê mîna gundekî bû. Gelekî biçûk bû. Yanî hema bajarokek bû dikarim bêjim. Îro tiştê ku ez ber xwe ber çavê xwe ez dibînim û mezinbûna ku Duhokê gihaye bi rastî bûyî bajarekî mezin û bajarekî şaristanî gelekî xweş û gelek geş bûyî û avayî pir lê hatî kirin û ev rê û tiştê tê dihatine avakirin, cihê havîngehê ku tê dihatine çêkirin baweriya min de merov cihê dilxweşiyê ye ji ber ku Wexta welatê merov pêş dikeve, li kîja perçê erdê Kurdistanê be, Ferq nake, ne? Ferq nake, cudayî tune ye. Wexta merov dibîne hewqasî ku pêş dikeve, dilê merov geş dibe, mirov pê şa dibe. Û ez dixwazim jî welatê perçê min jî ê ku ez jê me, Rojavayê Kurdistanê jî nekêmî. Kek Dilawer, bêhtirî 40 pirtûkan te nivîsandiye. Ne hindik in ha, yanî gelek in e. Kesekî alîkariya te kir yan te bi hemû bi îmkan û derfetê xwe ew pirtûk Mamosta yekemîn berhemê min hat çapkirin pêdarî bû sala 1985 a. Wê çaxê şeş mehê min qediyabû ku min ji xwe re jin anîbû. Min xiradê xwe yê malê firotî min çûyî min pirtûka xwe pê çap kirî. Walla. Û malmîsanî ji xwe behsa vê bûyera hanê kirî bi ji ber ku piçkînekî xeytê çêbû. Û piştî wê min berdewam kirî çi berhemê min ku derketinî ji kîsê min derketî ti kesî alîkariya min nekiriye. Ne tenê wiha belê jî ez bûme alîkar bi derxistina pirtûkê gelek nivîskaran. Yanî pirtûkê Yûsifê Berazî Bêbuhar. Pêşî dîwana wî nî zindan ku min pêşgotîn jê re nivîsandî ew jî ji xwe helbesta gelekî ciwan tê de diyarî min kiriye û hemû berhemê Seydayê Tîrêj min jê re ji herfê erebî kirine latînî û min jê re tevdî jî çap kirine. Helbestvanê me yê pêşî keda min bi tebar hebû ji ber ku dektîla min tenê hebû, dektîla kesekî tune bû. Da kîlo pir muhîm bû yanî cem kê heba ew pir Qîmeta wê gelek bû. Rast bû. Îca a me hebû min. Ne li ser kehrebê bû. Na, na. Piştre li ser kehrebê derket. Rast. Ê wê çaxê min berhemê ez karim bêjim hema di demekê sala 85 de dora neh deh berhema bi hev re derketin. Ew berhemê hanê tev de bi alîkariya min derketin. Pirtûka Salihê Heydo, a Rêwî, Te alîkariya wan kir. Pirtûka Konê Reş ya yekemîn ku derketiye. Pirtûka Sed Ebas Bavê Farûq. Bibore, ev destê te sax be. Tê çi vexwî kek Dilawer? Ê baş e, ema em çaykê vexwin. Çay, çay heye belkî çay hewtir e. Na çaya kurmancî. Tê çi vedixwî piranî? Na çayekî bela me bes çay. Çay. Bê şekir seyda? A bê şekir. Bê şekir. Ti bi şekir venaxwî? Na şekir venaxwim. Na şekir, ez şirîn vedixwim çayê. Na wela ez bê şekir vedixwim. Ti çi Çi qehwe jî belkî be. Qehwe tu qehwê venaxwîne. Em ê çayê ne. Em ê niha çayê bixwin. Pirse. Ji bo min jî çayê tedî Adem deqakê tu gerek vê jî. Çaya Iraqî li vir dibêjin. Çayê reş dikin ha. Çaya te reş yê be yan wesat be? Ê ez çaya kurmancî dixwazim. Kurmancî. Bira ne zêde reş bê. Ji bo min jî çay lê ne zêde reş bê û şekir nexê. Na li gel bîne ez ê bi xwe şekir bixwim. Tedî vê derê. Nîvê qedehê dikine şekir. Belê. Îca em wê çaxê ez bûm alîkar bi derxistina gelek pirtûkê hevalê xwe jî û ne tenê wilo jî belê gelek kovar û rojname jî yê him ez di wan de jî dixebitîm wek em bêjin pirs bû, hîwar bû, kovar derdiketin rast. Kovarê ku di wê demê derdiketin min ew pirtûk jî ew kovar jî min çap dikirin. Yanî him nivîsandina wê, ew mesele derhênera wê û meselên hemû di stê min de bûn. Yanî min tev de. Yanî hîwar heta dora 40 45 hejmara min bi xwe hemû nivîsandî min ew derhênera wê jî kiriye. Wê çaxê li ba kesekî tune bû meselê kemputer nih derketin. Sala 91 de nih kemputer li ba me derket. Îca min ew tev de min ew berhemê hanê tev bi destê min dihatin amadekirin, çapkirin û rêkirin jî. Yanî min rê pehra herêma Heleb û Efrîn min rê dikir û biya. Heyecana wê hebû. Kêfa wî karî hebû ne? Kêf hebû. Mamosta ez niha gelek cara vê peyvê dibêjim li himberî çi qasî dijwariyê wê hebûn û tu zanî wê çaxê got pirtûkek yekî li bihatana girtin gelekî zehmet bû. Zindan bû. Li himberî min 5000 hejmar ji kovara Hîwarê ya yek hejmarê ha 5000 hejmar min jê çap dikir. Bi dizî. Bi dizî tev diya sax bû. Tev di dizî me çêkir. Hesab bikin. Ew bi hejmar tevdî ji dihat rêkirin herêma Cezîrê, dihat rêkirin herêma Efrîn û Helebê de û wê pehra Şamê jî dihat hilanîn. Me dişande Şamê jî. Ev tevdî jî te fêm kir min bi vî rengî min çap dikir. Ne hindik e ha, meselen binêrin, hesab bike, li welatekî bî kîtab, pirtûk lê qedexe bin, ziman lê qedexe be, kurdî lê qedexe be. Yanî rûpeleke kurdî bi te re bibînin sûc e, te dixine zindanê ne. Tu ema dîsa jî cesaret dikî wî tiştî di ber hezkirina ji ziman. Bi rastî tiştek hebû yanî hem hezkirina ziman bû ku me ji bo xatirê zimana zimanê xwe ji bo çanda xwe me dixwest em wî karî bikin, him jî me dî wek karekî şoreşgeriyê, xebatekê. Wek xebatekê. Xebateke em dikin ji ber ku wê çaxê jî min karê siyasî jî dikir bi rastî. Him jî xweşbûnek wê hebû. Yanî ez dihatim malê çiqas westiyayî ba me jî lê ez îro behsiyam dizanîm ku îro min karekî wê. Tehma wê heye bi rastî. Xaseten bi taybetî eger ji kurdî hez bikî, ji ziman hez bikî tu bi westabûnê nahesî. Tu ne poşman î ne? Yanî tu ewqas xeter da ber çavên xwe, tu ewqas. Ez qet ne poşman im ji ber ku tiştê ji me hat li gorî karîna me û li gorî derfeta ku hebû jî min xizmeta ziman û çand û wêjeya kurdî kiriye. Ez karim bêjim ne yê min tenê bi sedan min pirtûkê dost û hevala çap kiriye û kovar û rojname min çap kirine û digel vêna tevî jî tiştin hene belkî li cem her kesî çavekî biçûk lê binere lê yê ku rewşa Sûriyê bizanîbana di wê demê de Yekemîn tabloya ku li ser Helepçe hat çêkirin min çap kiriye. Wê çaxê wek cim wek ew ew qehfê serî bû û siretê keçekî tê de hebû. Wê çaxê ew ew 35 di 50 de min çap kir. Li ku derê? Li Şamê. Û me belav kir wê çaxê. Wê demê jî qedexe bû. Pir dengekî mezin stand wê çaxê. Ji ber ku ji bo mesela Helepçe bû, bîranîna Helepçe bû û min ew çap kir li bajarê Şamê, me dora 6000 hejmar ji wê tabloyê hanê çêkir. Piştî wê jî dîsa jî min tabloyek jî me ê Kawayê Hesinkar çêkir. Min tabloyekê Barzaniyê Nemir çêkir, Barzaniyê mezin ser hespê wê çaxê ew me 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 çap kir û me belav kir. Îca me rê kir gelek herêmên kurdî jî. Xelkê li malê xwe daldixandin, xelkê li malê xwe datanîn di wê çaxê de. Him digel ku hin çiqas zehmet bû jî, dijwar bû jî lê hezkirina wan ji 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 Barzaniyê mezin re li malê xwe daldixandin ew siretî hanî. Ewqas westabûn dibînî, ewqas diwestî. Hem rola çapkirinê yanî çapxanê dibînî, hem rola weşanger weşanxanê dibînî, hem werdigerînî, hem digerînî, hem wê metirsî û xetera muxaberatan û emin didî ber çavê xwe. Bi rastî ev fedakariyeke mezin e kek Dilawar. Bê muqabil. Bê ku kesek tiştekî bide te. Na, na, tu kesî ne alîkariya min rojekê kiriye û ne tu kesî ji min re pirtûkên min çap kirine. Tev de min bi serê xwe kiriye û a gelekî dijwar jî bi me, yanî bi me giran bû bi rastî. Min tu carî rojekê jî tirsa rejîmê neketiye dilê min de. Lê ya ez gelkî pê êşiyam û bi min giran bû dema ku te dadişt pirtûka xwe û te ji diçû gund bi gund li Efrînê yan li Kobanê ya em bêjin li Cezîrê te ji Dêrikê dest pê bikirana û te kitêbê xwe belav dikir te pirtûka te bi zimanê erebî bana digot çima tu pirtûka xwe bi erebî anî em bi erebî nizanin bela bi zimanê kurdî be û pirtûka min ji destê min nedigirtin geleka. Ê ku digirt jî ji ber dostanî û naskirina min ji destê min digirtin. Lê dema ku îca me bi kurdî jî dibir, digot mamosta Dîlawer bixwîne bi zimanê kurdî em nizanin bi zimanê kurdî bixwînin. Yanî alîkarî tune bû qet. Ev giran bû ne? Gelekî dijwar bû û ja ji hê û ji heyn a xerabtir jî. Dema ku ez li gunda digeriyam, li nav bajara digeriyam, min pirtûk ji mal bi mal min digerandin, muxaberatê Sûrî jî da dû me. Yanî li hêla Dêrikê tê bîra hevala, ê niha ciwamêvekî guhdarî li me jî dikin. Yanî ew bûyera hanê gelkî bi nav û deng bû. Çi bû? Yanî li hêla wê mentiqê min li hêla Tirbesipiyê min pirtûka xwe belav dikir. Pirtûka min jî Şerefname Menzûm bû ya Seydayê Cigerxwîn bû. Ew bi xwe destnivîs bû çel rûpel bû, min kir 240 rûpel. Ez lê vegeriyam li gelek çavkaniya û der û li ser xebitî min lêkolîne gelekî xweşik li ser çêkir û niha di hundirê ew pakêta Seydayê Cegerxwîn de pirtûka hejmara deha ew e. Îcar wê çaxê de min çap kiribû û min belav dikir. Îcar di wê demê de dîayetek li dû min xistin ku wela Dilawerê Zengî muxaberat e ha. Got Dilawerê Zengî hatiye ew xerîte pê re ye û li asara digere. Sûc bû. Ew jî sûcekî mezin e te li Îcar bi rastî yanî dikarîbûn bi wê yeka hanê me bigirin û cezakî mezin jî bidin me. Hîn berdewam î li nivîsandinê? Ez hîn jî berdewam im û pirtûka herî dawî ya ku min çap kir pirtûka Profesor Cemal Nebez e. Rehmetî. Dostekî min bû li Berlînê. Belê, pirtûka wî gelekî hêja ye. Min ji zimanê erebî wergerand kurdî û min li bajarê Qamişlo da çapkirin û min belav jî kir û pirtûkek bi rastî ez pê serbilind im yanî di alî him gelek bêjeyên nû di zimanê kurdî de min tê de bi kar anî. Min çi meraq kir zanî? Meselen di di piştî vî şerê Sûriyê 2011 û pişt re gelek kes derketin derve, gelek kes koçber bûn, çûn. Dilawerê Zengî her ma. Tu nefikirî tu jî koçber bibî derkevî? Mamosta ez berê du sê cara çûme derve. Tu vegerê? Ez welatek li Ewropa nemayî ez neçûmê me. Yanî Elmanya, Fransa, Danîmark, Belcîka, Swêd ez vana gişa geriyam. Û du sê cara jî ez çûme ne carekê tenê. Lê min didî ku çandeke ew çanda henê her kesî û xwe dihêre. Yani tu çi qasî mirovekî saxlem bi, tu mirovekî li ser xwe bijî, bi demê re tê têkeve ber aşê wan de tê bi wek wan. Bandora pir mezin cel kê dike li zarokê biçûçik dike. Ku kesê ku çûne û zarokê biçûk çi qasî malekî ku saxlem bijî wê li ber wê çandihanê yê winda bibin. Zarokê me wê ji destê me re biçin. Ez xwediyê wê baweriyê bûm ku ez naçim û min biryara xwe di wê demê distend û di wê demê de gelek camêr li wir hebûn ji min dixwestin ku ez li wir bimînim. Ji ber ku wek tu zanî ez wê carekê jî ez çûbûm ji bo xatirê xelata Daniel Mitterrand pîreka reîsê Fransa em bidênê ez wê çaxê li Almanya bûm. El cem êgo bi xwendin ji min rê kiribû jî Hoşengê Osman Sebrî bû. Rast e. Îca bi rastî ez vegeriyam. Û ez wir nemam û ez dîsa jî min berdewam kir ser hemberî vê dijwariya ku îro em tê de ne kehrebe heye, ne av heye, ne nan heye, ne gaz heye. Li hemberî vê rewşê tevayî hema ez dibêjim ku mirov bikaribe xelkê xwe biparêze û ji xelkê xwe bibêje li ser xaka xwe bimînin û deş xaka xwe bernedin. Heger ku em bi nav û avê tenê jî em berdewam bikin, em ê jiyana xwe berdewam bikin, em nahêlin ku em dev ji welatê xwe. Tiştekî baş dikî bi rastî. Min çaya xwe germ vexwar kek Dilawar. Çaya te? Çaya min jî li ber min e. Sar bû. Çaya te sar bû. Hewa gelekî sar e li vê derê bi rastî. Yanî ferqa vir û Cihên din gelek e, serma heye ne? Ne te destpêkê te xweş got. Te got dema ku li vê dîmenê hanê mero dinere çayê qasyon tê ber çavê me. Qasyon bi rastî jî. Îja çayê qasyon dema ku em diçûn êvarî gelekî sar. Gelekî sar. Eynî wek vê aniha ev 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 hêdikbûna hanê xweşbûna hanê. Îja tiştek li vir heye cidayiya di navbera çayê qasyon û îro ev cihê ku em lê. Bayê vir bayekî gelekî paqij. Bayê wê gelekî xweş e. Rast e. Bayê Kasiyûn heger te li Kasiyûn de te rol Şamê bineriya ewrekî reş dikir ser Şamê de. Ferqa vir û Kasiyûn gelekî. Bayê wê de paqij e, xweş e. Hewlê Dihok jî xweş xweşik ciwan xuya dike. Gelekî ciwan e. Kêfa min gelekî hat. Û min tu li vê derê dîtî bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm û bi hêviya temenekî dirêj, tendurist û û berhemên gelekî hêjatir û baştir pir kêfxweş bûm kek Dilawer. Zor zor spas. Dilawerê Zengîn mîvanê min bû, nivîskarê bêhtirî 40 pirtûkan. Xizmeteke gelekî mezin di ber edebiyat û zimanê kurdî de kiriye. Kêfxweş bûm ku li ser çiyayê Zawa li Duhokê hevpeyvîneke wiha xweş pê re çêbikim. Kêfxweş bûm. Te her hebî. Zor zor spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja ku we temaşe kir. Heta careke din di xweşiyê de bin û bi xatirê we.